Ji ber şer û topbarana li başûrê Libnanê bi dehhezaran kes koçberî cihên din yên wî welatî bûn. Di nava wan de hejmareke mezin ji xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê jî hene ku ji ber şer koçberî Libnanê bûn. Yek ji wan jineke ji Efrînê ye, navê wê Xalîde ye. Xalîde berî neh salan hevjînê wê çûbû Sûrî û ji wê demê ve venegere û tiştekî li ser nizanin. Wê neh salan di nava bax û bistanên Libnaniyan de kar kiriye ji bo ku zarokên xwe, çar zarokên xwe xwedî bike. Niha li Beyrûtê der bi der bûye, cihek tine lê bimîne, rewşa wê û her çar zarokên wê gelekî xerab e. Şanderê Rûdawê li Libnanê Nûner Fateh ew dît, rewşa wê şopand û aslayfek pê re çêkir. لە نێو ئاوارەکانی باشووری لوبناندا ژمارەیەکی زۆر خێزانی کورد هەن کە زۆربەیان خەڵکی ڕۆژاوای کوردستان، چونکە ئەمان هەموویان وەکو جووتیار کاریان کردووە لە کێڵگە کشتوکاڵیەکانی ئەوێدا، ئێستا هاتوونەتە دەوروبەری بەیروت بە هاوکاری کۆمەڵی خێرخوازی کورد هەندێکیان شوێنیان بۆ دابین کراوە. لێرە یەکێک لە خێزانەکان هەیە کە لە باشووری لوبنانەوە بەهۆی جەنگەوە ئاوارەی دەوروبەری بەیروت هەبووە، دەمەوێت بچمە ژوورەوە سەردانیان بکەم، ئافرەتێکە لەگەڵ کە چوار منداڵی هەیە، خوشکێکیشی لەگەڵیایە. سڵاڤ دایە چاوای باشی هون باشن؟ گەلەک سپاس. خالیدە دایکە جەمیل، ئوم جەمیل، هون کو دەرێ بوون؟ ئەم لە جنوب بین، ئەم ji dest herbê revîn vira û wed'ê me ne ser hev e. Li kîjan bajêr bûn li Cinûb? Em li Cinûb li ev bîn Mixeyem bir Şimalê bîn. Kar û şûlê we çawa bû li wê der? Karê me şixul bîstan bû û bîstana ku tune em biftilin bîstan tune ye. Hûn çend heb kes in um cemî? Cem min çar zarok hene. Pênc in min yek dayî ye çar cem min mane û bavê zaroka tune ye. Niha sal in bavê xwe tune ez xizmet vê zarok nadikim şixulê bîstên. Hûn li wê der hûn qesif dît? Me dî erê pêşê me mal hilweşî û qiçik wekî vana bin daman. Me pênc roj herbê dabîm kesî tune xelas kirim esîs niyat pere ji min re şandin ez derbasî vê acî kirim. Yanî hûn di nav herb de man û pênc roj? Pênc roj em nav herb de mabîn pere tune bûye birevîm esîs niyat min re şandin derketim. Behsê ew pênc roje bike bi rastî çewa bû herb çewa bû li. Pişkê me hevû di ro nikonî deng kir exir ez bibî û wey din tirsa re tim di xew de ditirsî û lewkî me din wê tûnî û ez tim xeyal min re çêdibê ez pir jê te'ban bîm. Li başûrê di nav bistanên de gelek malbatê kurd hene? Pir in. Û hemî aware bûn. Wez'ê we niha li vir çawa ye? Wez'ê me li derê kirê ye, kirê 250 dixwaze û şixul tune. Û wekî çûkim nizam. Kî alîkariyê we dike? Kes me re hore nake xêr Îsal Mesîh bes me re xwe bi xwe vekir yanî saada me dike yek cara. Dewlet, dewletê Libnanê yan munezematê dî? Na kesik me re hore nake xêr Îsalî Mesîh. Weke Kurd in yanî kenîs dêra Kurdî. Esis niyat. Xêr esis niyat kesî me re hore nekir. Ji bo kirêyê, ji bo pareyê cereyanê, ceyranê kî? Na kesikî min re hore nekir. Îze kenîse yanî xwarinê qiçikê min didê min heye û îze nadê nadê. Û imam digo min re hore kir kerê vê neqlê min dayê imam da. Û dena ku jî nizamîn serî me yê were kî kê min re hore ke nizanim. Û hemam tine em bavê sar serî xwe dişon. Qiçikê min gi ser me ketine û av gi dihat malê me. Û dena zan wed'ê me ew nayîn. Yanî niha eger firavîn li cem we hebe lê hûn ne muteekid in şîvê heve yan nebe. Yanî rûn heye rûna tune ye. Baş. Tu dikarî behsê qasif bikî li baş û tu navê te çi ye? Dibistan. Dibistan. Mistefa Elî. Baş. Li qasfê li başûrê Lubnanê tu çi dît? Min tirs diyo û rehetbîn diyo û xifti ktîr yanî ez pir tirsîm dona min hev tişt bi çavî xwe dî û min. Çawa bû? Behsê qasfê ew ew rojê tu li ku derê bûyî? Qasf çawa çêbû? Tu çi dît? Na em rûniştibin û. Li malê? Erê em rûniştibin û feceten derbe hat û me çavê xwe dî çûbî û fetirs çêbû û wekî din min tişt nezekirand çûbî. Yanî tiştek nayê bîra te? Na. Badê em hatin vi derê hat bîrê min çû mewqifê çê bibî min re. Tirs hebû û. Min çavê xwe dê çû herbê û em tişt nabînim nişkar rab û bes tirs hebê û hevalê min birîndar bûn farê. Çend hevalê te birîndar bûn? Sise. Birînên wan qol bû? Erê. Baş tu bi xwe çend salî emrê te çend e? 26. Şeş. 26. 26. Li dibistanî? Erê. Tu dixwînî? Tu dixwînî ne? No. Ez tekî xwe dişixulim bîstên. Aha, baş. Berî niha te qasif dîtibû? Yanî te qasif dîtibû berî niha lê lê ya ewilî ye tu qasif bibînî? No, min carê nedî ewil mera. A ewil mera ye tu qasif bibînî. Erê. Qasif nizîk bû li we? Erê nizîk bû. Kelek malê me bû. A kelek malê we bû. Qasif teyare bû, medfe'e bû, rûn bû? Nizam cokê sekir deng hat. Feş'eten. Teyare bû erê. Aha. Kes şehîd ket li wê qasifê? Erê gî qiçkî wirik bin kevra doman cîranê me. A cîranê we yanî hevalên we? Me bîn erê em diçûn cem wan dihatin. Cîranê me bîn. Kirmanc bîn. Û ereb jî hebîn. Yanî li wê qesfê kirmanc hatin kuştin? Kirmanc jî û ereb jî. Sûrele. Çend kes bûn? Ê wele ya pê Hesim çar şeba bîn û sê çar qiçik wekî vîwrik jinikê got bin damane. Û yek ji lingî gendo qut bibîn şûn xwehiştibin revî bîn. Ew qesf kengê yanî çend roj dibe? Badî rojê herbê yekê. Ha di sereta de. Yanî di li başûr di nav kesên ku hatine kuştin kirmanc jî hene. Kirmanc hene lekin sûrelê me pir in. Baş tu dikarî behsê qesfê bo min bikey? Dohoti tirsê ke. Ha? Deng ke deng ke. Deng ke. Dohoti tirsê Çawa navê te çi ye? Neyrûz. Feyrû? Neyrûz. Newrûz. Tu çend sal î? Dew dew yek. Dew yek. Diçî dibistanê yan naçî? Mektebê. Mektebê? Nabê. Tu qesf çawa dît? Qesf dît? Înfîcar? Nû tim qiçkî çûçik di bin ew de dilîn. Bin keviro de. Xewê de. A tu li xewê de bûyî wextê te te çi dî dê bîra te ku çawa bû? Çi ne? Yanî deng dengê înfîcarê tu çi dî di nav înfîcarê dê bîra te? Tirs hebû? Bes me emanê xwe bi Îsa Mesîh dikir. Baş. Gelek gelek spas. Daxwaza we çi ye? Yanî daxwaziya we li her kesekî. Yanî wekî çi? Wek wê ku yanî hûn muhtacî çi ne niha û çi musaedê hûn Cem me kerebe tune ye û cem me îştirak em nikanin bidin û îcarê malê ser me giran e û şixul tune. Îza esis niyad yanî xwarinê nede qiçikê me birçî ne. Û cem me mêrik tune mêrik bêne her sala mêrê çûbî her nizam. Çû sêrê û neftilê mextûf e mêrê kes nizanê. Kengê ew çû Sûriyê? Nehe sal in bîne qiçikê min gewrik bîn silef. Çû neftilê em nizanin çûbîye vê re. Neh sal e. Ne dengê gende me bîstî ne wê me bîstî. Nehe sal in. Ez qiçikê min mezin kirin şixulî bîstên. Yani tu neh. Ez îcarê nikanim bidim eke ji nû verim ji nû. Yani neh sal e tu bi tenê li Cinûbî. Tenê me ez û qiçikê xwe bûm. Tu bi xwe ya ya ku derê ya Sûriyeyê Rojavayê Kurdistanê? Ez bi xwe Sûriyê ji Cindirêsê bes min cala me mêr kirî. Baş. Gelek gelek spas. Ev e yek nimûne ye li gelek malbatên dî ya Kurd li Lubnanê ku li başûrê Lubnanê aware bûne.